Di kombûna Parlemanê Iraqê de biryara pêkînana lijneyeka bilind hate dan bo vegerandina parêbiriyê derveyê Iraqê û bizavdan bo vegerandinê. Derbareyê wê çendê jî Adil Nûrî peyvdarê Lijna Destpakiyê di Parlemanê Iraqê de di daxuyaniyekê de bo Ajansa Anadolu dibêjît, Piştî bizav û zehmeteka zor, Lijna Nezaheya Parlemanî û kombûnên me digel berpirsan û layenên peywendîdar bo vegerandina wan parên hatîne dizîn û spîkirin û birîne derveyê Iraqê, di encam de gehiştîne encamekî bo dîtina cihê kojmekê wî pareyî yên birîn. Herwesa gotî jî, li Lubnanê cihê 6 milyar dolaran me dîtiye, bi jimareya ser 100 dolaran jî ve, ku li cihekî ne ji hejî hatîne helgirtin û di nûke jî de ew kes bizavan didin bo saxkirina wî kojmê pareyê zor û divên bi rêka qaçax û spîkirina parey û guhrînê veşêrin. Herwesa peyvdarê Lijna Destpakiya Iraqê gotî jî, ji sala 2003 were û heta nûke budceyê giştî yê Iraqê 850 milyar dolar bû. Bi wan harîkariyên nîvdewletî jî pêşkêşê Iraqê hatîne kirin, digihîte pitir ji 1000 milyar dolaran ku bi wî kojmê parey dişên Iraqê ser û şinî wekû welatekê modern û nû ava bikin. Herwesa gotî jî, ew kojmê parey ku di demê wan 13 salan de ji layê berpirs û kesanên dî birîne derve digihîte 200 milyar dolaran û zêdetir. Belê nûke bi tenê cihê 20 milyar dolaran me dîtiye ku 6 milyar di êk cih dane û 14 milyarên dijî li cihên cuda cuda hatîne helgirtin. Hevdem Adil Nûrî amaje bo yekê jî kir, bizavan diden ew lijna hatiye pêkînanî ya parlemanî di jêvanekê nêzîk de dest bi kar bîtin bo vegerandina parê hatiye dizîn û biriye derve. Ev vê yekê jî harîkariyeka mezin a Iraqê diketin di vê rewşa darayî de. Her li ser heman babet û belavkirina navên wan berpirsên ku têkelî bi gendeliyê heye, Rêbwar Taha endamê Parlemanê Iraqê ragihand, pêtiviya ew kesên ku navên wan têkelî gendeliyê bûyn, berî navên wan di dezgehê ragihandinê de belav bikin, bê hênegirtin, da ku ji welatî nerevin. Herwesa gotî jî, pêtiviya piştî îklayîkirina keysên wan, navên wan bihêne belavekirin. Çunkî jimareyeka berpirsa di demê borî de berî vekolînê digel da bikin, dê ragihandanê de navên wan hatine belavkirin û paşî revîn û Iraq bi cih hêlan.